Hijmara pirtûka dor 30,000 pirtûk heye li cema. Nîzî 10,000 enwan navnîşanê wa hene. Navê weşanxane jî hene yanî gelek weşanxane hene çi ê Kurdî çi ê Tirkî bi zimanê Kurdî û Tirkî û bi Erebî hene bi zaravayê Kurmancî Zazakî ew hene yanî. Gelek pirtûk mijarî wa jî beşê felsefî hene, ê wêje hene, ê çîrok, helbest, yanî gelek roman, yanî heme beşa de dîrok, dîrok ya herî girîng ji xwe em em behsa dîrokê bikin ji bo vî miletî. Rêjeyê xwendinê rastî ji berê xurttir dibe. Kesê ku derbasî vê pirtûkxanê jî dibin rastî nirxê xwe yanî ser hevrene piçûk û mezin tên. Bêhtir niha yanî wilo belam dikişînê ê ciwan bêhtir niha tên. Mektebeke gelekî murîhe û xweş e û xwendin lê xweş e yanî dafeek heye me tişecayne înno em werin mektebê em bixwîn înno heme dewra me kitêb in û tişt in û xweş e înno em tên mektebê û hidû heye û weke mala me ya dua ye û ez dixwînim tiştê xweş înno berê me nikarîbû em kitêba bixwîn niha nû ev çend sal em karin bixwînin bi ser reheta xwe û xweş e înno Kitêb derketine bi zimanê me. Îro ez li mekteba Amara me ku weke kesekî hiş xwendinê dike û îhtîmama wê heye gelek kitêbê siyasê, rîwayê, tarîx, Rastî em gelkî kêfxweş bûn mektebeke halo heye û berê belkî me tişkî wilo nedîtibû bes niha em têne mektebê kitêbê erebî hene ê kurdî hene teban dimnê ê kurdî û erebî de jî gelek tenewa heye yanî îro kitêbin belkî me bi salan lê digeran me nedîtin niha îro em li vê dirê dibînin.